Cumhurbaşkanımız Grup Genel Kurulu toplantımıza teşrif etmişlerdir. Serokkomarê Tirkiye û Serokê AK Partiya Recep Tayyip Erdogan hewlên nivîsandina destûreke nû berdewam dike. Serokê Parlamentoyê ji bo wergirtina piştgiriya opozisyonê erkdar kiriye. Heta niha ti partiyeke opozisyonê ji bo pêşniyazên Erdogan negotine erê. Yeni ve sivil anayasa meselesinde meclis başkanımız... Di mijara destûreke nû û sivîl de girînga ku em piştgiriya xebatên Serokê Parlamentoyê bikin. Em di nav şermezarî de ne ku me sed sala yekemîna Komarê bi destûra derbeyê pêşwazî kir û oxir kir. Li gor me divê daxwaza destûreke sivîl nebe qurbaniya siyaseta rojane û nîqaşên demkî. Her çiqas piştî civîna Erdogan û serokê CHP'yê nû tê çaverekirin, CHP ji bo nivîsandina destûrê piştgiriyê bide pêngavên Erdogan jî lê heta niha ev tişt neqewimiye. Ev civîna Yekîtiya Ode û Borsayên Tirkiye ku berpirsên desthilat û opozisyonê li hev kom kirine. Serokê CHP ragihand, di egera cîbicîkirina şert û mercên wan de dibe ku destûreke nû bê nivîsandin. Her wiha dibêje, di demekê de desthilat destûra niha bin pê dike, nikare behsa destûreke nû bike. Bugün Türkiye yoğun bir şekilde anayasa tartışması... İro hewil tê dayîn ku Tirkiye nava nîqaşên destûrê de bimîne. Destûr mijareke gelekî mezin e. Mixabin bandora mijêr li ser rojevê dike. Em li dijî wê yekê ne ku nîqaşên destûrê pirsgirêkên dabînkirina kar, berhemhêneran, zehmetiyên wergirtina krediyan, debar û xanenişînan veşîne. Ulaşma sorununu, geçim sorununu... Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş, civînên li gel partiyan berdewam dike û yekşema borî li gel hevserokên Dem Partiyê civiya. Dem Partiye dosyaya Demirtaş û hevalên wî bi mijara destûrê ve girê daye. Bugün yeni anayasa yapalım. İro yekemîn karê wan kesên ku dibêjin em destûreke nû binivîsin û şopên derbeyê jê rakin bi dawîkirina dosyaya dek û dolaban a Kobaniyê ye. İro kesên dibêjin asayîbûn û nermbûn, di heman demê de îtiraf dikin ku doh bêhiqûqî û nedadmendî hebû. Serokê nû yê İYİ Partiya Musavat Dervişoğlu jî deriyên xwe ji nivîsandina destûreke nû re girt. Dervişoğlu ragihand, tenê ji bo Erdogan salên 2010 û 2017 destûr hat guhertin. Biz artık miadı dolmuş bu hükümete em li dijî hemû cure guherandinên destûrê ne ku rih bidin vê hikûmetê û berdewamiya rejîma takekesî misoger bike. Destûra nihaya Tirkiye sala 1908 hatiye nivîsandin û sala 1982 di dema desthilata rejîma darbeyê da ji sedî nodê xelkê bi referandumê dengê erê da. Her çiqas çend caran guhertinên biçûk hatin kirin jî lê vê carê AK Parti dixwaze bi rêya parlamentoyê destûreke nû binivîsîne.